Dem baş dostê me, hevalê me yê hêja em îro dîsa borene xelekekî neh ji dersên sazê di kanala Gelo Tu Dizanî. Îro em ê strana Hezar Carî Eferim em ê lêxin, em ê fêr bibin. Helbet me ji wir destpêkê lêxist. Bi rengî ê herî asan. Em yana dest pê bikin ku em fêr bibin. Destpêkê ez dozanê bidûma têla binî. Têla ortê. Têla jor. Me dest bi noteyê yek bi yek bikin, berî ku em dest pê bikin, em îro elemeta C bîmol bibin, ev elemeta han. Ev C bîmol jê dibêjin. Tamam e. Û do ji dêvla em îro li vir lêxin vê elemeta han a ortê. Em ê velêxin. Vê tiliya xwe. Tamam e avaya doyî. Û ev jî sol te diya ortê berdayî sol e. Avaya a berdayî têla ortê ya ortê berdayî sol e. Ez ana ji wer noteyê li binî deynim ji bo xatirê hûn bi min re lêxin. Tamam mı? La re do si la do si si la la. Dîsa la re do si la do si si la la. Dîsa ji lêxim. La re do si la do si si la la. Evaya destpêka stranê. Piştî wê dibêje. Yani dibêje sol la la mi re mi re re do do. Sol la la mi re mi re re do do. Ez ana ji wan her du perça lêxim bi hev re. Tamam e? Ez dîsa ji we lêxim bi nota. La re do si la do si si la la so la la mi re mi re re do do. Tamam e? Ev her du perçe destpêka stranên her du wexta destpêkê wexta fîxan lê dixin. Tamam e? Piştî ku ev her du lê xistin, tamam e? Dîsa vedigerîne, yanî piştî vana her du lê xistin dîsa vedigerîne. Bes wexta vedigerîne ne ji elameta la dest pê dike, ji elameta do dest pê dike. Yanî vî rengî bala xwe bidêne. Tamam e? Nema ji la dest pê dike, ji do dest pê dike. Yanî dibê do rê rê do sî do sî sî la la. Tamam e? Berdewam dike. So la la mî rê mî rê rê do do. Tamam e? Ez ana ji war dîsa vegerînim. Tamam e? Ez ana ji war her du perça ji destpêkê dikim. Tamam e? Vî rengî lê dixîne. Piştî ku digiye elemeta do tamam e a di dua û dikin. Do rê mî fa do rê mî fa yani wexta mexta dua lê dixe do rê rê do sî do sî sî la la so la la mî rê. do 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 rê mî fa. Wa bala xwe dayê do rê mî fa do rê mî fa. Ca piştî va lê dixe ca dire beşê didwa ji stranê dibêje. Wa bala xwe dayê. Yani la fa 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 mi mi re re do. Dîsa ji we lêxim. La fa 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 mi mi re re do. Tamam e? Bala xwe dayê. Piştî kovarê xist Qederê di elameta yanî di zemena disekine piştî wê dibêje dorê dorê mî do. Bala xwe dayê dorê dorê mî do. Tamam e ew beşê yê herî piçkî zehmet e di notê de yê herî xweş e tamam dorê dor dorê dorê mî do. Si do si si la la. Dîsa ji bo vegerînim. Do rê do rê mi do si do si si la la. Do rê do rê mi do si do si si la la. Do rê mi fa la fa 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 mi mi re re do. Do rê do rê mi do si do si si la la. Tamam e? Ev perçehan evan. Elbet ev stran em ji wer çêkir bê yani wek dibêjin teknîk, zexrefe an nizanim yani bê dîkor yani em karin bêjin jî. Ez ana ji wer lêxim bi temamî kamil. Okey? Helbet ev ya beşê dawîn lê xist, ev ya ew dibêjin piçek teknîk tê de yî, nota wê jî li cem heye. Kesê ku bixwaze vê notê bi dest xwe bixe, kare ji me li ser Instagram binivîse, ez karim notê jê re bişînim. Ev stran bi xwe bi tevayî giş ev e, nota wê jî min ji we re nivîsandî hazir e. Hêvî me ku bi dilê we be û roja we bimîne di kêf û xweşiyê de, hûn ji bîr nekin û hûn bibin abone di kenala min de û vê vîdeoyê jî parve bikin bi dosta warê xwe re. Çi kesê ku bixwaze fêr bibe û li hêviya me û stranek nehbin û heger ti daxwazê we û strana hebin ez bi hêvî me hûn ji min binivîsin ez ji we binewitînim û ez ê ji we hazir bikim û roja me di kêf xwe.